ام gelek caran behsa helwesta raya giştiya Kurd di derbarê vê pêvajoyê de dikin me gelek cara ji mêvanên xwe helwesta raya giştiya Tirkiyê jî pirsî li her du aliya jî dudiliyek heye bêbaweriyek heye divê her du alî jî li ser vêyekê kar bikin ew bi xwe jî vêyekê eşkere dikin ji xwe. Hevkarê me Rawînstêrk niha li Stenbolê li gel hejmarek dengder û alîgirên AK Partî û hinek yên MHP kom bûye li wê derê li dorûberê wî ne em ê binêrin ka ew di vê derbarê de çi dibêjin rawîn em ê bêne cem te em hez dikin zanibin ka helwesta wan kesan çi ne yên nêzîkî AK Partî û MHP ew jî alîgirê vê aştiyê ne vê pêvajoyê ne. بله دم باش وقتی تجربتی هر بلد نوا ترکیه مجرا سرکه اوا ایدی او مجر کتیه پیشیا قیران آبوریجی دم تلنا و خلکی دگری بهتر داخواز خلکی اوا تو بحث مسئله آبوری و نبونه درفت بگیم ل از بجمله آستا سیاست لقادا سیاست مجرا هری گرینگ پروسیا نویا هرچقاس هینا ناوک جیلینا هات بکرین پروسه چارەسەری کو پشتی بانگا باهچلی دست پێکر بوو هەلبەت دە هەموو ماڵان دا ڕۆژەوە هەر کەسێکی دا جێ خۆ دەگرێ لە گۆری کو ئەم ڕێیا گشتی دەبینن و ڕاست هەیە ئەوان دەپیڤن عەلیە کوردان هەلبەت نەرمن کو yani agir bes şey be uçak bene danino aşti o aramek bikeveli hatta ha kim a beşa Türkan be taybetici dengderin AK Parti MHP le servan mejaran çıdı bejin evder Eyüp Sultan'a neziki mizgefta Eyüp Sultan'ına hem rojiye neziki rojiye o halk jibok fıtarın habekin videre geleki kalabalık şey bu ya dema bari xadedin wana awana ji dödeli dnavawan da ji helbet he abi merhaba. Bahçeli bir açıklama yaptı, bir çağrı yaptı. Dedi ki Öcalan gelsin mecliste. Öcalan var parlamentoya u banga çekdani ne bikin u rexsna xobdavi bikahil veşine. U çi di fikrin li ser ve banga ku Bahçeli kir u hem jî banga ji bo parlamentoya u ev hevdîtine ku berdevam dikin. Nizanim Türkiye nizanim. Tu kurmancı dizani. Kurmancı bir. Nizanim siyaset nizanim. Siyaset nizanim. Duy başa. Abi merhaba. Slav, hûn çi difikirin ji bo vê pêvajiya çareseriya banga Bahçeli ku gotiye berawere parlamentoyê. Bahçeli û Öcalan Tayyip jî bir şey olmaz. Tiştek çê nabe. Kim yapacak? Kimden olacak? Kî bike Kî dilekê rast be ew kare çareser bike. Niha rêxistin çekê berde maqey baş nabe. İyi olmaz. Onlar yaparsa iyi olmaz. Eger ew bikin baş nabe. Deride gidiyor. Hê zêdetir kurtir diçe reş xirabtir dibe. Bu bayağı uzun bir kanal. De nava halkı da yani nava raya geçti ya azbejin bir taybetici beşin MHP ve AK Parti de asas devejin yani helbet eğer çek bine danin baştıra ledbejin ev hassasiyetin malbatin şehidan ve gaziyan lazım berçava bine gertin. Selam aleyküm. Size de soralım. Slav. Ev çareseriya ku heye wê çi bive bangawaziyek hat kirin li Bahçeli got bera Öcalan were parlamentoyê rêxistina wan çekdeyne û peyam jî hat got bera çareseriyek çê bive hûn çi difikirin? Çareserî baş e? مگو خی اف درا پریوان خلکین AK Parti و MHP'nin em bana xadin kederi Kürt derdik abi. نه الشيرين اور الوارد من بحثري. Tu çe de fikri derbare ve proseydi. لا بين باشا قنجة. عليه. ما تشتري خراب نا يعني شيء barışmak iyidir. Spas. Size de soralım teyzeciğim. Em pirs bikin ji we jî xaltike û bo vê pêvajoyê çi dibêjin banga Bahçeli çekdanîna PKK? Nizanim, rastî nizanim bêjim çi. Nizam, tiştek naxwazim rastî. Em ji civana jî bipirsin merhaba. Sen küçük bir soru soracağız. Ez naxwazim karê min heye ez nikarim. Bahçeli'nin bir çağrısı vardı.
Banga Bahçeli heye bo çekdanina PKK dîsa Öcalan were parlamentoyê wek civanekî wî welatî divê mijarê de çi dibe ji bo aştiyê bo çareseriyê ti çi qes alaqadar dibe vê mijarê re Ne diyorsun çi Bahçeli'nin tavrına? li gor te nêrîna te çi ye Çok geç kalmış bir şey ya bu. Hani olması gerekiyor. pir dereng maye divê berê bihata kirin hem ji bo me hem ji bo Tirkiye hem ji bo bajarên rojhilatê Tirkiye insanlar topraklarına gelmek zorunda kalır. ne koç çedi bu ne zarok dimirin dereng ma rasta dereng ma len hat şeki nu çedi be le nizanim ve çab ve rasti hem devlet divê pişkirî bide perwerde bekirin wek mirov rastî mesela televizyon bandorekî dike rastî ez bixwe dixwînim dibînim zêde pêş nayên dîtin pir tarî xuya dike lê hêvî heye dîsa jî hûn pişkirî didin rast ez pişkirî didim spas Emine gidin nava xelkê bigerin xerebeligeke zêde heye li vê derê li pêşiya mizgeftê em herin nava komeke piranî jî esas kal û pîrin lê helbet raya her kesekî mühim e em ji vê rêzê dest pê bikin. Merhabalar. Silav ji were Karadenizlere benziyorsunuz. hûn dişibin ê behra reş hûn ez karim pirsekî ji te bikim Devlet Bahçeli'nin bir çağrısı. hûn bangek Bahçeli hebû ji bo çareseriyê ji bo pirsa Kurd hûn çi difikirin divê mijare de pişkirî didine rast e baş e bangawaziyek baş e em pişkiriyê didine Nasıl olsa çawa bibe li gor we wê baş be rewşûnê pişkiriyayê bikin İşte bu 40 senelik ev 40 sal êdî bera ev rewş xelas be ji bo gelê Tirk rastî baş e Bahçeli Devlet Bahçeli iyi bir insan. insanekî baş e mirovekî baş e Türk halkı için ji bo gelê Tirk rastî kesekî hêja ye güzel oldu yani. û İnşallah bangawî jî baş bû Türk halkı da bi hêviya Xwedê gelê Cumhuriyeti'nde Tirkiye komara huzura Tirkiye aram bibe hepsi diyor. gelê Kurd jî belê hemû ew di nav de hem Devlet Bahçeli'nin Banga Bahçeli ku got bila Öcalan were parlamentoyê bangawaziya çekdaniyê bike û pişre pêvajoya dest pê kir hûn dişopînin hûn rewşê çawa dinirxînin li gor we bi encam bibe İnsanlar o kadar çok gelek eşk şandine mirovan em hemû li vî welatî dijîn ê rastgir ê çepkir bi hevre ew welat bi ser xistiye û çareserî jî eger bikirin divê berê bihata kirin lê nehat kirin divê niha bê kirin wek şexs ez bixwe Kurdim lê ne karekî Tirk Kurda ye em hemû yekin û li ser vê axê dijîn